Îro temaşevanên hêja 10 saliya Rûdawê ye, 29 meha pêncan 2013 Rûdaw li vê derê li Hewlêrê hate avakirin. Ez ê hinek sirran ji we re bêjim. Ev 10 sal in li Rûdawê me, lê berî 28 salan min dest bi karê rojnamegeriya televîzyonî kir. Min di yekemîn televîzyona Kurdî ya satelîtê de, Med TV de yekemîn bultena nûçeyan pêşkêş kir. Di gulana 1995 de bû li Belcîka li bajarê Brukselê. Xewna min çi bû? Xewna min ew bû bibim rojnamevan û di televîzyoneke weke Rûdawê de bi awayekî profesyonel kar bikim. Weke niha tê bîra min, bawer dikim yan sala 2010 yan jî 2011 bû, dema ku rêveberê giştî yê Tora Medyayê ya Rûdawê Kak Ako Muhammed çûbû Almanya, ez wê demê li Almanya bûm, telefonî min kir. Dil bixwîn li ku derê? Min got li Bonê me. Got eger dema te heye were em li bajarê Kölnê hev bibînin. Di navbera Köln û Bonê de derdora 18 kîlometre hev ne, yanî ne dûr e. Me li ku derê hev dî? Me li restoranteke hindî hev dît. Min xwarineke tûj ya hindiyan da wî heta niha jî behs dike. Dibêje xwarin gelekî tûj bû. Ji xwe xwarina hindiyan jî tûj e yanî. Got nûçeyeke xweş, xebereke xweş bidim te. Min got xêr be. Got em Rûdawê ava dikin. Xwe hazir bike û were Hewlêrê. Min got amade me. Hatim. Ew roj û ev roj li vê derê me bi we re me. Li derveyî ekranê, li derveyî şaşeyê Rûdawê çawa bim, li ser şaşê jî wisa me yanî. Temsîl nakim. Yanî tebîeta min ev e. Min çi kir? Temaşebûnê nîşan. Min xwest sînorê klasîk yê nûçeyan bişkînim. Zimanê vî karî, zimanê pêşkêşkirina nûçeyan sivik bikim û li pêşiya we deynim. Spas ji bo mudûrê me Kak Ako ku heta dawiyê di karê min de ez serbest û azad hiştim. Rastî jî heta dawiyê azad. Vê yekê jî çi kir? Vê yekê hişt ku ez bibim yek ji endamên malbata we. Min Rûdaw bi we da hezkirin, Rûdawê jî ez bi we da me hezkirin. Mala we ava ku hûn li pêşiya Rûdawê ne û Rûdaw bûye mîvanê her maleke Kurd li ku dera Kurdistanê yan jî li derveyî Kurdistanê.